Piştî derbasbûna şeş rojan di ser biryara 2401 ya Meclisa Ewlekariya Navdewletî ku hîn artêşa Tirk pêbend nebûye, partiyên siyasî li Efrînê bi daxuyaniyeke hevbeş bêdengiya civaka navnetewî şermezar kirin û xwestin fişarê li Tirkiyê bike da ku dawî li êrîşên xwe bîne. Em vê bêdengiyê ne normal, ne rewa dibînin. Ango bangewaziya me ji van aliyan heye ku êdî fişarekê li ser aliyên ku siyasî bikin, li aliyên hêzên navnetewî bikin ku êdî bibînin li vi derê komkujî tên kirin, qirkirinek mezin li ser sivîlan tê kirin. Endamê Desteya Serkirde ya Partiya Yekîtiya El Wehde Qaziqlî Mihemed bal kişand ser helwesta hikûmeta Sûrî ku divê bi erkên xwe rabe û wiha got. Û me berê jî bangewaziya xwe li hikûmeta Sûriyê kiriye li Şam jî wek ku Efrîn beşeke ji Sûriyê me hem partiyên siyasî hem rêvebiriyê hem YPG û YPJ me gotiye fermo were bi erk û stûbariyên xwe di Efrînê de rabe û va êrişê li ji ser Efrînê di ber Efrînê de berevaniyê bike. Kerem ke eger tu jî dibînî Efrîn beşek ji Sûriyê, kerem ke were Efrînê bi me re em li gel hev biparêzin. Herwiha Hevserokê PYD'ê Şahoz Hesen ku tevî kerawana piştgîriyê geheştiye Efrînê, ev name vegot. Dinya û alem hemî divê vêna bizanibê yanî li bakurê Sûrî karek heye, her tevgerekî demokratîk heye, gelek aliyê siyasî hene û hemî li gel vê berxwedanê ne, di nav de ne û yek deng in û em 100% bi vê bawer in berxwedana Efrînê bi navê hemî hêzên siyasî, hêzên demokratîk yê di herêmê de hene ew ê ev berxwedan bi ser keve wê binkeftin jî ya dijminê gelan bin û hêzên dagirker bin. Hêjayî bibirxistinê ye ku Meclisa Ewlekariyê 24 ê meha Sibatê biryara 2401 ji bo agirbesta Sûriyê standibû ku biryar Efrînê jî digire nava xwe. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.